Deva ku Koreya Bakur muşeka xoya balistiki ya nû û mezin hewang son 17 sala 2020 da di merasimekê de diyar kirî şîrvekaran ew wekî muşeka dirinde pinav kirin. Ji hingê êre ve cîhanê ew muşeka hewansong 17 nedîtiye. Koreya Bakur ew neceribandibû. Lê ti daviya meha borî da guhertin çêbûn. Karpidesên Amerîkî dibêjin wê demê Koreya Bakur beşa ji du ceribandinên mûşekê cara yekem pêk îna bû. Ew dibêjin dibe ku di demek nêzik da ceribandinek tevahî bihêkirin. Rêberê Koreya Bakur Kim Jong-un dibêje welatê wî xwe amade dike ku satelaytek sêxuriyê ya leşkerî firê bide. Roja înê medya devletê nîşan da ku Kim serdana saziyeka firêdana satelaytê dike. Karpidesên Amerîkî vê yekî wekî ceribandinek kêm veşartî ya mûşekek dûrhawêj dibînin. These are threats that ئەو مەترسینە و بەڕاستی ئاشتی و ئەولەهەیە di Hind û Pasîfîkê da û wê vetir dike armanc. Yek ji sedemên girîngiya mûşekên dirinde ev e ku dibe ku ew bikare gelek serîkên şer hilkin û ew jî astenkirina wan çekan pir dijwartir dike. If the North Koreans were to launch 10 ICBMs, Eger Kuriya Bakur 10 mûşekên balîstîk bi yek serkê şer bavêje ji aliyê teknîkî ve her çend astenkerên me pir baş nexebitin jî Amerîka hejmara astenkerên pêwîst heye ku serederiyê li gel wê sînaryoyê bike. Lê eger Kuriya Bakur bi 2-3-4 an jî bêtir serkên şer li ser yek mûşekê bavêje, şiyanên berevaniya mûşekên balîstîkî yên Amerîkî baş diyar nakin. Şîrovekar dibêjin danîna gelek serîkên şer li ser yek mûşekê di heman demê da pêwîstiya firêdanên mobil jî kêm dike. this might sound a little strange because I think it's intuitive to most people that a country that builds Dibe ku ew hinekî ecêb xuya bike ji ber ku ez dibêjim pir kes difikirin ku welatek ku mûşekên balîstîkî çê dike divê bi kêmî vekarî be wan deyne ser kamyonên ku şiyanên avêtinê hebin. Li Kuriya Bakur di çêkirina kamyonan de ew kamyonên mezin yên şiyanên hilkirtin û avêtina mûşekan hene gelek zehmetiyan dikêşe. Firêdana satelaytê di alûzeyên li nîvgirawa Koreyê bi avayekê berbiçaw zêde bike. Li Koreya Başûr Yonsung yolê mihafezekar di hilbijartinên serokatiyê yên wê hefteyê da ser ket. Wî li hember Bakur soza helbestek pir dijwartir dabû.